Ji mîsyona navnetewî ya azadiya ragahandinê nûnerên sê rexistinên navnetewî ê ragahandinê li Amedê bi preskonferansek di derbarê serdanên xwe ên fermiyên sazî û dezgehên Tirkiyeyê çavderiyên xwe parve kirin. Heman civîn bi pêşengiyê Enstitûya Navnetewî ya Ragihandinê (EP) li Stenbolê li dar ket. Civîna li Amedê li Botan Internationalê bû. Di civîna Amedê de nûnerê Resefê yê Tirkiye Erol Önderoğlu axaptina destpêkê kir û destnîşan kir îsal ji milê hikûmetê daxwaza hevdîtina wan nehatiye qebûl kirin. Her wisa Serokê Saziya Bilind a Radyo Televizyonê Rûtûkê jî bersiva daxwaza wan nedaye. Gelo çima hikûmet îsal daxwaza civîna saziyên navdewletî qebûl nekiriye. Erol Önderoğlu anî ziman muhatebeke sereke ya vê mîsyonê desthilatiye lê ew tercîh nakin ku bi mîsyonê re hevdîtinan bikin û wiha dewam kir. Em bawer dikin êdî baweriya ku bidin rêxistinên sivîl nemaye. Lewma naxwazin bersiva erênî bidin me. Hate destnîşankirin li civîna bi endamên Dadgeha Bilind a Tirkiyê re li ser mijara yasaya heqareta li serokkomar, dozên rojnamegerên girtî, dozên ji yasaya dezenformasyonê gotûbêjkirine. Erol Önderoğlu îfade kir ku endamên Dadgehê anîne ziman niha 600,000 heb dosye li pêş wan e û her sal ji 110,000 zêdetir dosyeya dinirxînin. Lewma nikarin bi taybetî bala xwe bidin dozên rojnamegeriyê. Her wisa endamên Dadgehê ji wan re gotiye ku divê bi çavê qada temyîzê ya biryarên dadgehên herêmî li wan nenêrin. Nûnerê Sîpî jî Özgür Öres jî diyar kir ku Tirkiye li warê binpêkirina ragihandinê de weka muzexaneyeka îhlalan e û yasaya dezenformasyonê taybet piştî erdhêjê zehtên ser rojnamegeriyê zêdetir kiriye. Wî da zanîn alîkariya ku didin rojnamegerên surguniyê îsal li hemî cîhanê sedî li 128 caran zêdetir bûye. Em nikarin ji bo Tirkiye bêjin hê jî reveka giştî ji Tirkiye heye. Lê rojnamegerên dibin gefa dadkirinê û girtinê de ne û bawer dikin ku nikarin derdê xwe vebêjin. Çareyê di çûyînê de dibînin. Özge Çakır Somliya jî diyar kir ku pirsgirêka karta ragihandinê a serokkomariyê azadiya rojnamevanan sînor dike ji ber ku serokkomarî vê qertê nade rojnamegerên muxalîf. Wê balê da ser rewşa jinên rojnameger û zextên kulqadê lê rûqal dibin. Di nav civakê de di her warî de tê xwestin navê jinan ji qadê rakir. Mixabin ev rewş li qada rojnamegeriyê jî weka zextek mezin e ku dertê pêşê jinan. Hevserokê Cemiyeta Rojnamegerên Dicle û Feratê Serdar Altan jî beşdarê vê civînê bû. Taybet jî sazî û dezgehên rojnamevana gereke li gor daneyên fermiyên dewletî tev negerin. Sazî û dezgehê sivîl hene, komele hene, sendîka hene û her wiha li qadê xebatkarên ku divî warî de dixebitin hene yê ku direkt temas dikarin bu are bikin hene. Hêja gotinê ku mîsyona navdewletî bi 10 balyozên dewletên Ewropayê re jî li ser mijara azadiya ragihandina Tirkiyeyê hevdîtin kirine. Her wisa pirsgirêka serdanên rojnamegeran a ji bo vîzeyan jî gotûbêj kirine. Xecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.